Li gelek cihên parêzgeha Duhokê baxçe û vîlla û xanî li ser erdê çandinê û geştyarî hatine duristkirin. Reşankê û Geliyê Duhokê û Tavareşê nimûneyên vê çendê ne. Parêzgarê Duhokê jî dibêjit, gelek cih bi neyasayî hatine avakirin û nedadperweriyek di vî babetî de heye. Bo nimûne, bo kabroyê bajêrî mesmûh bûye yê çûyî gundekê vîlayeke ava kirî, bes bo kabroyê gundî nebûye bi şêt kûlekê bo tazê xwe ava kir. Ev e corekê bêedaletiyê tê de bû. Ber hindê ew biryarê pêwîst me yê derkirî bo hindê xedir li gundiya jî nebît, gundî çawa bişêt îstifadeyê li gundê xwe bînît. Bes mesele li gundî ew tankirin û percankirina gunda û çiya û batana ev e tiştekê ne qanûnî ye. Gundî te heqê hey tu xanî ava key bes dewrûberê gundî divêtin bihête bikarînan bo xudankirina terşûr kewalê. Berpirsê beşê zevîwzara li Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê dibêjit, Me dest bi wergirtina mameleyên hevwelatiyan kirîne ji bo tapokirina xaniyên zêdegavî yên ta ku rêkeftî 18 Adara sala 2018 hatine duristkirin. Her dîsan dibêjit, Me lîjne durist kirîne da ku rîprîwan zêdegaviyên piştî rêkefta diyarkirî bibin. Rîprîbûna wa zêdegaviya evên piştî mêjûa 18 heyva sê 2018 têne kirinê ku li dîf rêkarên yasayî serederî diyal da bihête kirinê bi rêka dadgehê babetê wan a bihête êklakirinê û bihêne xirabkirinê. Bi sebaret wan evî ku têne tapokirinê bo hawlatî li dîf yasa jimare sê ya sala 2019 her zêdegaviyeke hat bîtekirinê piştî sala 2000 heta 18 heyva sê 2018 ew zêdegaviya dê bi xudanî ête tapokirinê. Di heman wext de her li dîf yasayê babetê qerebûkirinê jî eger hewt ew xaniyê zêdegavî kete cadeyekê yan cihekê Muxalif bît gel tasmîmê ku bêjîn xizmetguzarî bîtin xudanê wê dihêta qerebûkirinê parçeyeke erdî hel dîf heman yasa. Durustkirina xanî û vîla li cihên geştyarî û li serên gira ji bilî ku zêdegaviya li ser mulkê giştî, di heman dem jî de ziyanê digihînte jîngehê û erdê çandinê û ava jêrzevî. Lewma pêtiviya li pêş xerabkirina xaniyên zêdegaviyên texa hejara, serên gira jî bikevine di plana hikûmetê de. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peya, Duhok.